Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey temaşevanê hêja, ey birayê min oldarê Musliman. Xwedayê Teala nesîb ke îro we'z û îrşad û teblîg û daweta xwe mê ser sê çar hedîsê Nebî aleyhîsselatu weselamî sahîh em ê bisekinin. Însanekî ku bê uzr terka li mêjê bike hukmê nake li gora sunneta Resûlullah sallallahu aleyhi weselam li gora ayetê Qur'ana mubîn çi ye? Em ê li ser wê nake wilo 10-15 deqakî xeber bidin, em ê nesîhet û teblîg û munebîhata li hevdî bikin. Em dixwazin ku Muslimanê kurmanc Go bav û kalê wan a kê oldarê îslamê bûn, qehremanê dîn bû û di wextekî heyamekî pir mezin de, qedîm de sehf ji îslamê, Quran û sunnet re hîzmet kirine. Em dixwazin torinê wan a kê, nêviyê neviyê wan a kê û zarokê wan a kê dîsa rê û rêçika dê û bavê xwe vegerên, dîsa xwedî li dînê xwe û li ola xwe derên û riya Îmam Şafî rehîmullah û riya Ebû Henîfe, riya Ehmed bîn Henbel, riya Îmam Malik û riya Resûlullah û sehabe û tabiîn û etba û tabiîn bimeşînin û li pey nefs û egoya xwe, li pey şeytan û û heramiyê û necasetê û şewhet û fehşiyatê nemeşin. Îca Nebî eleyhîsselatu wesselam sehf ser limêje sekiniye û di heqê limêjê ku însanek terka wê limêj û taatê bike çiqas zirar û dirarekî giran e, di heqê wê de sehf hedîsê sehîh gihane me ey temaşevanê hêja, bîlhase ji wa hedîsê sehîh te mê pênc-şeş heba ji we re bidine xwendin, em dixwazin ku bi fikr û tewekul hûn guhdariya vê we'z û nesîhat û vê munebîhatê bikin. Nîtekîm Muslum di 82 de û Cabîr bin Ebdullah rehmetullahul aleyh rîwayet kiriye gotiye kî min ji Resûlullah sallallahu aleyhi we selem bihîstiye kî aleyhî selat we selam wiha gotiye, Est'îzû bîllah beynel ebdî we beynel kufrî terkuhu salatî dibêje di nava zilam de û di nava şîrk û kufrê de terka li mêjê heye yanî Bê goman Resûlullah sallallahu aleyhi we selam dibêje, Bêşek însanekî ku terka li mêjê bike weke ku hefsarê îslam û îmanê stoyê xwe derxistiye, xwe ji dîn dûr kiriye, xwe ji dîn qut kiriye, wiha dibêje, Çunkî hedîs sehîh e û Îmam Ehmed bîn Henbel jî di Musneda xwe de di cîlda siya de hedîs numara 38 3896 a de jî wiha gotiye, Dibêje kî beyne recûlî we beynel kufrî terkihî terk terk terku selatî terka li mêjê heye dibêje yanî go heta şerh jî alima daniye sanî serê yanî go însanek ferziyeta li mêjê înkar bike û û li mêjê bi hefîfî bibîne bêje bêyan ez li mêj nekim jî ez ê heme cinnetê bê li mêj û bê îbadet û bê diat û bê dua û bê lawekarî jî ez karim herime cinnetê dibêje bi her du şeklan de însan dibe kafir ji dîn dertê heta Îmam Şafî rehimullah ev hedîs şerîfê sehîh hatine berê jî di heqê wê we hedîsa jî gotiye ev hedîs kufrun dûnul kufrê yanî însanek wextê ku masiyeteke mezin, gunehek û nankoriyeke pir mezin bike, ev kufir ne kufra mutlaq e, ev kufir nankorî ye, yanî wextê ku însanek qenciyê însanek qenciyekê li yekî bike, ew însan ji ser wê qenciyê bi xerabî cewabê bidiye, jê re dibêjin nankorî, eynî wisa wextê ku Xwedayê Teala însan xuliqandiye bi şeref û heysiyet û îzzet, însan olarak, beşer olarak xuliqandiye û eşrefê mehlûqê temamê ku xuliqandiye, afirandiye temama jî En en ê bi şerefê wan a ke însan e, lazim e ku ew însan şukriya xwe, hemdiya xwe, lawekariya xwe û oldariya xwe ji Rebbê xwe re bike li mêj û taat û îbadet û rojî û tiştê qenc, emel û sedeqê baş bike ku Xwedayê Teala jê razî be û ew soz û ehdê ku di qal û bela de ji Xwedayê Teala da ji Xwedayê Teala re aniye ku bîne cî. Ji bo wilo alim tev dibêjin dibê wextê ku însanek li mêjê înkar neke, Nabe kafir. Ema fasiq e, gunehkar e, gunhî sehf giran in, roja qiyametê her li mêjeya ku terk kiriye ji sebebê wê nake ezabekî pir mezinê were serî nake wê di dojê de Xwedayê Teala eynî weke ku însan di soba de û di di ocaxa de çawa ku. Êzinga û komir û tişta dişewitînin û dihelînin û sor û pizot dikin, dibe ew însan canê wî li laşî nake roja qiyametê piştî qiyametê di cehnemê de ew ê sor û bihele û bi eyn weke naylon ku didimile ew ê wilo bidemile wê bihele wê perîşan bibe dibe ezabekî wilo giran jî jê re heye. Ji bo lo însan gereke li mêj û taetê biçûkî nebîne yanî ez li mêj nekim jî ez ê heme cinetê îşte bere dilêm paqiş be tiştê dî ne muhîm e. Ev tiştê wilo temam hîle û desîseyê şeytan in, însan gereke xwe nexapîne û xwe nede ber bayê şeytan bi îman û îslama xwe nelîze. Ji bo li Nebî eleyhîsselatu weselam di Ebû Dawûd de jî 4578 de û Îmam Nesayî jî 4064 de jî lefzeke dî neqil kirine, di wê lefzê jî dibêje kî, Beyne recûlî we beynel kufrî terkû selatî. Dibêje nava kufrê de û zilamekî de terka li mêjê heye, bi wî halî kî li mêjê terk bike ew çiye kufrê, ew îna bi îmana xwe lîstiye û îteata Rebbê xwe nekiriye, bi distê xwe dînê xwe helaq kiriye. Di rîwayeteke dî de jî dibêje di nava evd û kufrê de terka li mêjê heye, başqa ti emel nîne. Yanî însanek encax bi weke ku hedîsê Nebî eleyhîsselat weselam Ebû Dawûd û Nesayî dibêjin, Enceq însanek bi terka li mêjê xwe ji dînê xwe, xwe ji îman û oldariya xwe bike û mala xwe bibe mîratê ezab û doja Xwedayê Teala bikişîne ser xwe, enceq bi li mêjê wê bike. Li Îmam Tirmizî rehîmullah ew jî 2618 de lefzeke dî neqil dike, dibêje kî Nebî eleyhîsselat weselam gotiye, Îman û kufr di nava wê de terka li mêjê heye. Yanî Ê ku însanek ku bi muslimantî û kufriyayî bê naskirin, ew însan bi limêj û îbadet û teat û lawekariya Rebbê xwe ku bîne cî û terkayê bike di nava wê de çawa muqeyese hebe yanî ferq hebe eyn û li nava îman û kufrê de jî ferq heye însanek ku limêj û îbadet û teatê xwe bike dibe ew ehlî sela ye Ehlê qible ye, wîne ehlê îslam e, yalnız însanekî ku terka li mêjê bike kesek ku wenca tiştekî nade. Heta Îmam Xezalî rehîmullah di Îhyaul-Mudîn de jê re pirseke wilo dikin, dibêje, hatiye guhê me ku însanek li mêj neke dibe kafir, dibe îtirazî vê vê cumlê dike, dibêje kî bîlakîs Însanekî ku terka li mêjê bike li gora Îmam Şafî, li gora Îmam Ebû Henîfe, li gora Îmam Malîk nabe kafîr welew welakîn Ancak kafir li mêj nakin. Yanî emel emelê kufrê ye, emel emelê kafira ye ku Xweda banga erebî dibe û muezzîn nîda dike û banga me musluman e ku la îlahe îllallah Muhammed Resulullah lefzî dibêjin, bang bangê wan dike dibê werine li mêj û îbadet û teatê, însanê ku herine secdê û îbadet û teatê ji Rebbê xwe re bikin wana kê? Ew wana ehlê îman in, wana Wana kê oldarê Xwedayê Teala ne, Muslim in, ehlê îman in, welaw kî wextê ku temamê temamê alema Îslamê, temamê Muslimana, temamê ku gotine La îlahe îllallah çine secdê û îbadet û teat û limêja xwe dikin ku yek ji serê xwe rast bihêle û wê secdê ji Xwedayê Teala re neke enceq ew xwe helaq dike, enceq ew xwe dike ehlê agir. Heta rîwayetek heye dibêjin kî ji zatekî muhterem pirs dikin, dibêjin yaw ê ku şeytan kire asî Û şeytan pîs kir, em zanin. Pekî însanek ji şeytan zêdetir kare bibe asî? Dibêje wellehî sehf siwal li min hatine kirî, kirîn, lê ev siwal ya pêşiyê yanî vaye hê nû dihîzim, dibîzim, dibêje wellehî însanek kare şeytan jî eşed bibe kuf, bibe bibe xayîn û îsyankar û li ber Rebbê xwe serhilîne, dibê çawa ye? Dibê Xwedayê Teala emir da Temamê melek û şeytan û cina gotina wana kir ku secdê bikin, şeytan carekê îtaat nekir bû şeytan wextê ku banga erebî dest pê bike û malla azan bide û bake muslimana bê werine li mêjê, werine îbadetê, werine xelasiyê, werine azadiyê, werine Li mêj û îbadet û taat û teslîmiyeta Rebbê xwe wextê ku temamê alema Îslam Musliman baz din, ê ku neçe wê secdê û li mêj û îbadetê wîna şeytan eşedtir gunehekî mezin dixe stûyê xwe. Ji bo lo Îbnî Mecad 1078 de hedîs numerasî de dibêje kî di nava ebd û kufrê de terka li mêjê heye. Yanî însanekî ku bixwaze bibe ebdê Xwedayê Teala gereke li mêj bike. Însanekî ku ji Rebbê xwe bixwaze dûr bibe gereke terka limêjê bike, dibêje ew qa basît û muhîm e. Yanî ew qa mesele muhîm e, hukm jî ew qa basît e, ew qa yanî ji însan re ne zor e. Ji bo wilo yanî Teberanî rîwayet kiriye Cabîr bîn Ebdullah de, wî jî jê rîwayet kiriya Ziyaneddîn El Meqdîsî El Muxtarê de Kenzul Uman cîld heft, 287 de hedîs numarasî Hezretî Enes bîn Malîkten rîwayet bûye, dibêje kî Nebî eleyhîsselat weselam gotiye, Roja qiyametê îlk însan wextê ku dertê ser mîzanê roza behsê ser mîzanê îlk siwala Xwedayê Teala û îlk hesabê însan li mêja kî bi li mêja xwe heqê wê bide ew ê wextê ku li mêja heqê li mêja xwe dabe ew însan wê xelas bibe. Însanek ku derkete ser mîzanê û hesab da û li mêjê de di sinifê de ma û xwe derbas nekir dibê temamê emelê xwe de jê helaq bibe yanî wê hele be her bibe ehlê dojê bi ehlê cehenemê. Yanî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem dibêje ku li mêja însanekî tam be dînî wî jê kemal e ku nuqsan be emelî tev kem tev jî nuqsan in yanî bê goman însanekî ehlê îman gereke sehf ser eql û fêhma xwe bide ser mêjê. Ev hedîs şerîf û weke vênakê bi seda hedîse ne û ji temamê sehabe Hezretî Enes, Ebd bîn Humeyt û Se'f Zata û ji Ehmed bîn Henbel û ji Îbnî Mecah û ji Îbnî Ebî Şeyba û ji temamê hedîs îmamîye hedîs şerîf ser limêj û îbadet û taatê ye. Lê yalnız bêguman Resûlê Xwedayê Teala gotiye wextê ku însanek roja qiyametê derkete ser mîzana ser mîzanê û ku hesabê li mêjê da temamê emelî û êwê Xwedayê Teala alîkariya wî bike, ewê bi şeklekî here cinetê bi rehma Xwedayê xwe xelas bike. Lê welle însanê ku li mêj û taetê xwe de sinifê de bimîne û hesabê wî nede û xelet di emelê wî de bibe, temamê emelî jî dibe pê re zayî dibin. Ji bo lo ey temaşewanê hêja, yanî heta ji me were gerek em mêj û îbadet û taetê xwe ser bisekinên, Biya şeytan nekên çi û em ti wextî vê ji bîr nekin kî em bibine ehlê tewhîd jî, em bibine çi jî wextê ku li mêj û îbadeta me xelet û kêmasî tê de hebe, temamê emelê me xelet û kêmasî tê de hene. Însanek ku li mêj û îbadetê xwe bi heqî neyne cî, bi temamê emel û mucadela xwe de îlle kêmasî tê de çê bibe. Ji bo lo Wextê ku Hezretî Omer kete ber sekeratel mewt, wî Ebû Lûlû wî Mecûsî wextê ku xençera bi bi jehr na milî xist û wextê ku Hezretî Omer ket ber sekeratê ji ummeta ummeta Muhammed eleyhîsselat weselam re got ez li mêj li mêj li mêj ez li mêjê ji we re tewsiye dikim însanê ku heqê li mêjê nede nikare xwe xelas ke û eynî eynî keza lebeyk ya Omer Gotina te heq e û lebeyk ya Resûlullah gotina te jî heq e ya Resûlê Xweda em bihîstin û em îtaat û rêberiya te dikin û rehberê xelasiyê Nebî eleyhîsselat weselam û nesîhet û we'z û îrşadê wî sunnet û hedîsê wî ne ji bo ne gerek e em riya Nebî eleyhîsselat weselam bi limêj û îbadet û taat û bi teslîmiyet û teblîx û dawet bimeşîn. Xwedayê Teala ji we temama û ji me temama razî be. Rebbê me ji hîdayet û tewhîdê qut neke. Xwedayê Teala me têxe nav wa kesê ku ehlê sala ne, li mêj û îbadet û taat û rojeyê xwe tîne cî. Xwedayê Teala ê ku ji nesîheta ji xwe re ders û îbreta distînin û li gorayê nakê heyata xwe dimeşînin me ji wan binivîsîne. Îlahî salli we sellim ya Rebbî ala hebîbike Muhammed Mustafa. وعلى آل كل أصحاب كل أجمعين وشهداء وصالحين لله تعالى الفاتحة والصلاة.